Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Pêxember aleyhi selatu ve selam vê qisetê, vê hîkayê bi me re dibêje. Dibê rê qiyametê kê Xwedê Teala nêvî ebdekî ban kê. Ban dikê filan kes rabe were hesîb. Dibê ewa radibê ser xwe. Dibê ka filan kes kanî dibê ez jî biba me ya Reb. Dibê were hesîb got tê bi çûngan dikevê erdê. Çûngan dikevê erdê dibê Xwedê Tealan gunî wî defterî wî danê pêş wî. Ebdê min ji te re deftera te, binêre. Vagî gurê tê tê de qeydkirine, yazmişkirîne. Dibê ebdê min tiştekî melaîkiyê min zêde ser te yazmişkirî. Tiştek zêde ser te yazmiş bê ebdê min. Divê na ya Reb vagî gunê min in. Divê te gor emelê te kê cehenime ar ji te re heq dike. Serî xwe dadixê ew ebda. Zanê, gunekar e. Gunê wî pir in, xelas nabe. Divê Xwedê Teala divê ebdê min bes tiştekî tê li cem me. Çi min li cem tê ya Reb? Ke çi min xelas ke ya Reb? Çi min xelas ke? Gunê min e pir in. Divê deftereke tê li cem me. Ew qasî kîmlikeke çûçik, ew kerteke tê li cem me ye. Ya Reb, va kertê çûk, va gunê pir, kêşto bibe, min xelas nake. Divê ebdê min di vê kertê de te yazmîş kiribû La îlahe îllallah. La îlahe îllallah va kilma. Te yazmîş kiribû, ew te gotibû. Jê re dikine kefê mêzînê, dikine hêlê mêzînê û gunê wî dikine hêlekê. Va kelmê La îlahe îllallah gunê wî gişkî dadgerînê. La îlahe îllallah. Kilmeke La îlahe îllallah. Ey la me'bûde biheqqin siwallah. Kes ne layiqa îbadetê. Kes ne layiq e tu şukrî wî bikî, kes ne layiq e ino tu jê re serî xwe daxî, îbadetê jê re bikî, jê rica bikî xeyrî Xwedê Tealan, Allah Subhanehu we Teala. La îlahe îllallah va kilma gunê wî gî dagerandin, ew ji cehennemê xelas kir. La îlahe îllallah sevî xatirî vê kilmê Xwedê Tealan enbîya şandin. La îlahe îllallah va kelîma cinnetê ye. La îlahe îllallah va kilîta cinnetê ye. La îlahe îllallah Pêxember eleyhî selatu weselam dibî kî ji dilî xwe da bêjê, ji dilî wî derkeve va kilma ew cinnetlî ye. Pêxember eleyhî selatu weselam dibê sekeratê da Kî kelîma xwe talî berî rihê wî derkeve bê la îlahe îllallah ew wî cinnetî ye. Fe ya Rabbî tu vê kelmê la îlahe îllallah ser zimanê me qolayî bikî. Ya Rabbî tu vê kelmê la îlahe îllallah ser zimanê me qolayî bikî.